ئەی کەچا کورد را بەسەرخوا دات و سەربەست هەر بژی زوو شخەوت و سەرهلینە بەس بمینە بێمژی وا هەواڵێتە لە هەر دەرسەر بلند پێشوە دچن ڕا بەسەرخوا ئەی کەچا کورد سەر بلند بمرە تژی ڕەنجە بێرا هەندرتووی تمرند و ژیر و زانە بە بۆمە بێتر هەر دەبێتن خوێندەوان و پاقژی گەر بخوینێ و بدێ خوێندن تا تو ئێ هەندر تەوانی گەر نەخوینێ کەس ji بۆمە ئێش و دەردا ناکوژی واجە گەر خوین خۆش دنالێ داگ و کەش پێشوە بچن دا ببێژن هەر بژی کورد هەر بژی کورد هەر بژی سپاس ئەس ji بۆ وە بێژم ئون باش گوه بدنێ چوومە سەر چیا من باکر خودێ هۆ خودەیۆ پاشایە مەزن ئەف زۆر و ستەم چما تەدا من ji بۆ ناتە پڕ ڕۆژی و لمێ ji بۆ تەکری دەمەکی درێژ ئەف عەرەبێ تازی و تورک و عەجەم li min pir dikin ev zor û stem ez kolê te me bin dest mame reben ji bo na min jî hevsarek bihûn ji mir got e ez tim di laşê mirovê serdest nakevim laşê hoza û bindest ew ê bi zorê cihê xwe nekirî di bilninga de divê got bimirî ew ê kesê pîs û hejar û reben nadim destê wî buhayê kefen di bilninga de wek pûş û belax ji vê cîhanê nadim yek bax ger ez bidim ûn hêjane çi ger bisebrî min hemû tişt diçî her bêje kurd bi gotin û devdestê xwe hemû bidine hev li hev dirabin wek gurê har bi kêrî naye ev qîrîn û hewar yan bêne kuştin yan bibin azad ji bo çiye qîr û hawar qada xwe bigirin bi zêr û zor rabe here xwar êdî newe jor piştî azad bûn û bibin dilovan nû bikin şerê xwîn xwar û hovan bibin yekpartî û bin zana û nizan bi hev re bixwin va bax û erzan bikin got Kurdistan bibe wek bihişt bera Kurdistan xweşî bike mihişt bera nemîne kesek cegerxwîn bibêjin millet ev e orê dîn û gelek spas ji bo we berjor diherim li jor dinerim li jor digerim dikim vegerim ve nagerim ez wek çerxwaş hawir digerim xortekî baş ketim kortala binê newala dikevim çala ez destevala hawir digerim wek dûlab waş divê ez bibînim xortekî baş li ber dîwara lat û zinara kaş û berwara wan kevne wara çavê xwe digerînim ez xwe nadim paş divê bibînim ez xortekî baş diçim ser çiya navgul û kiya li ber çem û av digerim hergav çeleng û qelaş ez xwe nadim paş divê bibînim ez xortekî baş di destê min de geşin mem û find hawir digerim li bajar û gund bi qîr û halan spas û şabaş divê bibînim ez xortekî baş dengek hate min ji xwe tipirsim lê narivim ez ziqet xwe nadim paş dengekî ye ew ev bêj sewt û tirsim lê narivim ez ziqet xwe nadim paş divê bibînim ez xortekî baş ew dengê dibêjî bes bike halan ew mirovê baş heye ew bê cîhan çima digirî çewt û laç û şaş wê piştî te bê ew mirovê baş na ez pir şaşim ev cîhanşîn e hawir kelek û nîşan û rêne ma qey digirîm ez wisan belaş li her derê Kurdistanê hene mirovên wek te baş û spas ji bona we rehma Xwedê li te bê rokî yeke qere çî reş û pêxwas û birçî kenc û ken û zîfarî dest de dar û çinarî bejin zirav û pir û req dev û lêv û rû bideq dere û ker û himbê ol diber pişta wê de pol mêr û jinê nava gund tevlê hûn kom weka gund her yek tiştek jêre bir pîrê fala wa vekir wên jî goçî wan gote û fala pîrê tev de rew paşî hate mala me ka keşt û sersala me min jî dayê hinek ceh wê ra hişte porê xwe porê kevnî pir xweşik tê de hebûn sê qulik min tilha xwe danî ser pîrê xwarin çend keser pîra weka melke mot li pol û paşî nerî got ey seydayê cigerxwîn fala te wek dore bîn te barekî pir giran dayê ser xwe bêguman ev ne barê yek û du dev jê ber de beselo ji bo kar û barê te hemû kes ne yarê te
كرمانش تبدا ميروجن او جبونا تدجمن تدبي او ببن مير خدي تاج وتخلو زير بيك دلو جانو جنگ دقر تجمن بكن جنگ تبدا بدن سوزا خوان زو بخوازن دوزا خوان وەک مێرا ببن یەک بدەست بگرن کوڕ و کەچ لەسەر چیا ببازن تۆزا خوتم بخوازن ژکرمانێ تا پوڕات مووسل بگرن تا خەلات یەکسەر دارێ خۆرد و ژیر لجەمڕونن چەند وەزیر ji بۆ کورد و کوردستان ئاوا بکن دیبستان تا بخوێنن کەچ و کورد چێکن تۆپ و بەلافر خوێندەوارێ قەنج و باش لە پێش لەشکەر بکن ماش وەک سەیدایە جێگەر خوین بکن هاوار و قێرین گەلێک سپاس ji بۆ ناو